Yekem car piştî rizgarkirina bajarê Reqqa ji rêxistina DAIŞ'ê, dîdareke wêjayî li ser asta Bakur û Rojhilata Sûriyeyê hat lidarxistin. Di bin dirûşmeya Çand ji bo hemiyan. Di dîdarê de sê helbestvan û çîroknivîs beşdar bûn. Ku aloziya Sûriyê ya dehsalî û êşa koçberiyê di nav helbestên beşdariyan de hatibûn hûnandin. Ji xwe ev dîdara Reqa ya wêjeyî ya yekem nerîna min de weke keleheke dîrokî de keleheke rewşenbîrî wêjeyîyê li bajarê li paytexta terorîstê li paytexta kuştinê û tarîtiyê li dar dikeve. Di rojek kulo de di dîroke kulo de di dema kulo de hestiyar de bi rastî gelek nameyê wê hene yek jê ku miletê Sûriyê hemû pêkhatiyê xwe de Karin hevdû qebûl bikin, karin hevdû gudarî bikin, karin ji hevdû re bixwînin. Beşdariya me bi xwe wek Yekîtiya Nivîskaran çîrokekê bi navê Rê derbarê penaberiya kesên hemû kesên ku li Sûrî penaber bûne, çi li Reqayê, çi li Serêkaniyê, çi li Girê Spî, çi li Efrînê. Di lûtkeya wêjeyî ya bajarê Reqa de rola jina wêjevan balkêş bû. Ku hejmarek mezin ji helbestvanan û çîroknivîsan ji jinan bûn ku di demekê de ye li navçeya hîn ramanên DAIŞ'ê çandî hene, bi taybetî li navçeya Reqa û Dêrezorê. Vê derê neşatekî pirî mezin heye. Şemel Şerq û Sûriyekî tê de muşerik in. Ji Kobanî, ji Menbic, ji Tebqê, ji Reqê, ji Qamişlo û teb'en xetwake pir e rind e. Gî wanî em gihîştine hev ser vê textî mesrehê Merkez Seqafî. Va jî xetwake gelkî baş e. Em hez dikin ino îstîmrarîye hebe ne bis ino carekî û bisekinin. Herekê edebî seqafî wanî mukewînatê me gî li vê derê bi hev gin. Tevî ku wêjevan, çîroknivîs û helbestvan ji hemû pêkhateyên Bakur û Rojhilata Sûriyê beşdarî lûtkeya Reqa wêjeyî ya yekemîn bûn, lê wan hemû berhemên xwe bi zimanê erebî pêşkêş kirin. Rêber Kolo, Dengê Amerîka, Reqa.